Ji bernama Çanda Dayikê dema û xweş bê temaşevanê hêja û delal em ê îro bibin mêvanê gundê Cîlka. Gundê Cîlika girêdayî navçeya Girkê Legê ya. De ka werin em bi hevdû re derbasî cem dayikê xwe bibin. Ka dayikê me çi kar di vî gundî de kirine? Êş û azarê wa çi ne? Em bi hevdû re derbasî cem dayikê xwe bibin. Hûn xêr hatin yadê. Oy Hûn ser serê me hatin. Ser û çavê Hûn me. çawa na. Savê Hûn erê. hemû tev de selametîn. Oy savê. Gelekî bi xêr û selama hûn ser serê me Oy hatin ser û yadê çavê te qurbanê. hezar salî Ser bê. serê me hatin yadê Savê qurban. qurban. Qurban Em yadê. karin navê te jî nas kin yadê? Yadê navê min Hacî Nefya ye. Oy ser Û çavê. ez ji ser Taxa Wanî me. Ser çavê. Ez ta Mistefayê Reşo me. Ser Û çavê. birakê min mala bavê min hemû li ser Mistaxê ne û Ehle ava û te nas ehle kirin û ser. qurbana te me. Em ê çin cem hevala xwe jî? Em ê Devlat vekin. qurban yadê. Ser Qurban serê me xwe. hatin kirin. Merheba. Ehla se Çawa yî? çawa saxbê Rabbî çawa na Oy savê. Hûn xêr hatin. Xwedê xêrê bidê te. Em karin navê te jî nas kin. Ser çavan û sehla navê min Zeyneb Ser çav. Abdurrahmana Ser ji bajarê Cîlkama Ser serê min, ser saxbê çavê. Rabbî Tu bajarê Cîlka her du ser serê min. Saxbê Rabbî Saxbê. serkeftin bê ji karê were Saxbê, jî saxbê. saxbê Rabbî Ez her me cem yadê ez ê carekî werim. Heya dê. Yadê golî. Ez qurbana keça xwe me. Tu zanî heya me berê me çi dikir. Ez keça xwe re bêjîm Xwedêya dê em rojê du care çûne bîriyê. Me rojê du care em çûne bîriyê em çûn pezdê xwe me li vê dê çûn kaniya nebî didot. Xwedê em dihatîn me nûka taşiya zarokê xwe çêdikir Xwedê me dewt keyar Xwedê me havîna me kolik serê bana çêdikirîn me mastê xwe li ser kolka dida hewayê me dewt keyar me kun û mek çêdikirîn Xwedê me ev şixul hemû dikiriya dê qurbanî. Ev şixulê me yê berî ev bûn. A a a a a ma çî dîte duê. Ya dê ji xwe tu dibêjê me kolkê xwe çêdikir me mastê xwe jî. A me da hewaya de qena dewê me ne merqê me dikeyan. Belê. Aywa. Dewê me şika bû. A dewê me şika erê Xwedê. Ew meşkê we çûne ku de. Meşkê qurbanî wela niza çi ji wan meşka hat. Wela avêtê. Wela ma avêtê niza. Quran wê salê hatine ji qam şurek berê ji asararya kemê. Aa, ew dê li kew bûn, lewlew bûn, sexme bûn, ew tiştkê wilo bûn. Xwedê adê Yanî te neavêtin, hê jî zindî ne. Na, bi Xwedê xelkê birin ji xwe re. Me dan dihatin digoka ji asara re me dane we. Ji me'reda re birin. Arê bi Xwedê ji me'reda re dibirin. Arê ji Xwedê ji keça. Ji xwe kehnî jî di gund de heye. A, kehniye, kehniya kola. Ka ji me re behs ke we çi kar li devê kehniyê dikir? Me çi kar berê me çû dan dişişt, me firaq dişiştin, me selmêj dikir, me hemû şixul bi ser kehniya dikir. Arê bi Xwedê me ev şixul hemû zekaniya dike. Aa ez xwe me nekeça xwe me. Aa. We paleyî jî kiriye? Wallah me paleyî dikir. Me melû dihlandin. Quran ya dê heta bi sematê min bi zilamê xwe re direşand. Xwedê min neh karî direşandin. Xwedê me nîsk dest direşandin. Xwedê em me hemû şixul dikir. Aa. Erê bi Xwedê ez ê qurbanî. Ew ji xwe dema berê cuht bû. A cot bûn kurê me rara cot bûn. Ya dê qurbanî bi Xwedê gelek tiştê heye me berê hê ew yê beriya beriya min in ha. A a. Min bi xwe niha ez bêjme te bi Xwedê şikir ji Xwedê re min feqîrî nedîtiye. A şikir ya Rebî tu ne tu nenivîsî ezab ser min. Bi Xwedê min feqîrî nedîtiye. Ez hêz mala bavê xwe de bûm. Xwedê mala bavê min Xwedê pîrka min digot çarşvanê me hebûn. Xwedê digot çarşvanê me hebûn xelkê digot Xwedê mala Evdê Simko bû ma meyvan me têr penîrê defa bixwarane. Erê bi Xwedê mala bavê min têr bû. Xwedê hatime vê derkê jî elhemdê Xwedê zilamê min halkî xweş bû. Xwedê sed pezê me hebûn ava Zeynebê zanî. Xwedê şivankê me. Ez çime cem Zeynebê jî. Ha, Xwedê, Xwedê şivanê me ji xwe mal bû, Xwedê em çûne bêriyê, Xwedê me pez dido didan. Ya te behsa bêriyê kir. Erê. Dema berê çûne ser bana. Û ev pez we li gund bi têr dikir yan jî hûn çûne ser Xwedê ya dê carna me li gund têr dikir carna em çûne bana. Em carekê çûne Mozelanê. Me pezê xwe bi vir bine Mozelanê. Me bine Mozelanê ser bana em heta firaze derketin em hatin. Erê bi Xwedê me dibire bana. Û li wir dirazahan. Mal me me mal mala xwe dibir. Me mal dibir ya dê. Erê xanî nebûn digotin dora konê xwe çî. Walla Xwedê heval nema hineka kon vedan û yê me ehlê me hebûn em kirine mala de. Em kende xaniya de li Mozelanê. Aa. Em kende xaniya de. We çilo êvara xwe diparast li wê derê? Wî keçê mala me li wê dê bû. Aha Ma li wir. Dibêjin dera pez lê hebe heywanê şeriz hene êrîşî peza dikin. O na Xwedê adê. Xwedê pezê me li ber ava mezin pez didane mexel û êvara zilam birde razihan û ti tişt nebû. Erê Xwedê adê qurbanê me pez. Nika ez herime cem Zeyneb jî. De here. Belkî tiştin werine bîra wê jî. A bila bila. Weke dê anî ziman carê berê ciya min karê ji ew ji meşk ma meşk bûn. Dew dikeyandin, nîvişk pê me re ser digirtin, diçûne pûş, kat anîn, pezê wa hebû penîrê xwe dihilandin. Ev zarok bûyî dayika xwe re? A zarok bûm dayika xwe re. Pezê me li bavê min rastî gelek pezê wa hebû. Ez pê re çûm bibe berxika. Berê yanî tiştê berê gelkî xweş bûn û û ji ser bêjim me kat anî û me penîr çêdikir alî ciya xwe û em çûne ev kehniya sîno me çû hirî dişişt li wê derê carê em çûne hirî me hirî dişişt carna av nebû me çû ber kehniyê me firaxê xwe dişiştin. Hûn çilo vala dibûn te dî zaroktiya keçika gelkî cem wa bi qedr e. Lîstikê we çawa bû? Lîstikê me jî carê em ji xwe re derdiketin, em ji xwe re çûn bi heftika dileyîstin. Em ji xwe bi xwe me xanîk çêdikirin, bi xanîka ji xwe re dileyîstin. Hê piçûçik bûn. Û rezê me li bavê min jî hebûn, werzê wa hebûn, şebeşê wa hebûn. Tê bîra min bavê min carê ez bi xwe re dibirim. Me çû me me şebeş diweşandin. Me şebeş danîne malê. Carê berî ciya em helîl çêdikir. Mewij li çolê çêdikirin. A. Mewîj. A mewîj. A mewîj çêdikirin. Heme bielmê temaşevana jî bielmê. Mewîj jî ez bê qey ez bê qey wilo tihêtê bîra min niza carê av kelandin dixiste nav ava kelandî de ez bê qey wilo bû û diraxistin ser merşikê diraxistin heta bê mane çêdibûn û dana hevdû dikirine kîsa de danîne malê. Tenê di nav ava germ bê bê hilandin. Ez bê qey wilo çêdikirim. Yani bê ava germ hişk dibin. Keçe xweliya derkê nehkar. Ka zer me cem yadê belkî ji me çêtir zanibê. Zeynep derkê nehka çewtênin kurê. Tu ji min re bêje. Derkê nehka derkê nehka çewtênin. Wê xweliyê em ê vê de kine beroçê de kelênin. Kelênin zelzilênin sibhî û em ê vê de wê avê deynin serê girê. Em ê rajin weşiyê xwe yê têr tê hilênin û Zeynebê dê weşiyê xwe yê têr tê. Yanî tevlî werşî. Çê nabe yek wa biferkê. Na qubanê na na rajne weşiyê xwe yê xwe yê ku weşiyê xwe rajnê de em ê tê hilênin Zeynebê dê. Heta me û jê me heşk bibin em ê di nav duwê nemalê. Erê bi Xwedê. Te nehk jî çê nekirine? Nehkê sêlakê. Ew dibêjin nehka dikine nav çi de? Nehkê sêlakê. Belê wallah me ew jî Ka me bielmîne çawa nehka? Tu zanî nehkê sêlakê min ho çilo çêkê ka ji keça xwe re bêjim. Tê nehkê xwe ewilî qermiçênê. Têkê berosê de qermiçênê li bi xwêlêkê sê zerik nehk. Qermiçênê çilo? De oho sê zerik nehk. Erê ez nizanim. De ka hêza dê ji te re bêjim. Sê zerik nehk û zerikek av. Û tê kê beroşê de. A û tê tê li min xwe ya xwelêkê tê kelênê kelekê dua dê de em em ê bê qermiçandin. Em ê qermiçên deyne wê dê û em ê vêje ku ziwa bû avka xwe çikan em ê deyne wê dê. Em ê sêleka xwe deyne ser êgir. Sêleka xwe kire teştê de em ê deyne ser êgir û em ê agirê xwe kir. Ew dibe sirêlek ew çi ye? Sirêlek eva ev sêleka ku hemû pê xaniya çêkiye. Ya remle yani. Ara ew rimle. Ha ew rimle em bêjin bêjin kir kurêm. Divê ya hûr bê. Ha divê ya hûr bê. Ez keça xwe re bêjim bêjim em ê sêlaka xwe kine teştê de û deyne serê kir. Û em ê agirê xwe dine bin heta sêlaka me bisincirê. Em ê piçikî wilo lev dine hevdû dine hevdû û em ê zerka xwe nehka zale kine nav de û em ê sêlaka xwe le dine hevdû. Wexta me lev da hevdû em ê vê cenûka Deqiqekê mênê nav do em ê tev din. Wey be çiq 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 em ê rajne ser nehkê xwe hel vê dil bêjinkê kin û tu sax. Ê tu sax. Ez ê çime cem Zeynep jî. Wa te em jî eliman me wî ja jî û nehka jî. Erê wala. Tamam. Bigire. Erê. Ya dê jî alîkarî me kir ha. Û em çûne pala ya jî alîkariyê jî em çûn. Em çûne pemboa, em çûne nîska. Yanî karê malê me gelek dikir. Em malê tî çûn. Malê tî tu jî çû? A malê tî jî ez çûm. Ev tenê pembo? Pemboa. Û em çûne alîkariyê jî yanî canek ku heval dihatine cem me digot werin alîkariyê min bi wan re dimeşînim diçûn. Saeta we xweş. Ya te xweştir ser çava. Yanî tu xilas kir. Ê de kat bixwazê vêca xatirê xwe jî tu silavê xwe ji kî re dişiyênî ji bo na îde karê me gelek viya dê heye. Tu silavê xwe ji kî re dişiyênî? Ez silavê xwe ji malbatê şehîda re dişiyênim û hevalê Serî Çiya û Serok Apo re û inşallah serkeftin bê inşallah û sala serokê me bi xêr û selamet derkeve û inşallah bo dayê dinyayê xweş bê ya Reb û serkeftin bê ji karê we re jî. Spas rûniştî be el cem yadê me vêca. Heya dê barê min te giran bû Zeynep xwe da alîkî. Ez çi te ser çi tarîxê te Yadê te hatiye cîlika û tu zû ve jî hatiya. Ê em tiştekî ser cîlikan dizanin çend eşîrê wê ne. Çend eşîrê wê Elîka tê de hene. Ev Elîka. Omerka tê de hene. Eya. Ez keça xwe re bêjim. Hesinî Zeynebê Zeynebê Hesinî. Hesina tê de hene. Omerka tê de hene. Ez keça xwe re bêjim Elîkî tê de hene. Ez keça eşîrê ve cîrka ne gelek in. Bêhtir Elîkî ne. Bêhtir Elîkî ne kurê. Yê kêm malek do Hesinî ne. Û yek du Omerkî ne, nexwe êdî hemû Elîkî ne. A a a. Ya dê çima navê bû cîlka? Wele bi Xwedê ke dikem ez vê tiştê nizanim. Yanî tiştê te ser his kirî? Na bi Xwedê hema tişta ez hatime vê dê navê cîlka niha bi erebî Cabirîye ye. Cabirîye ye. A bi erebî Cabirîye ye û bi kurmancî cîlka ye. A. Ya dê tiştê te ser zanibê. A. Yanî çima bû cîlka? Te eşîr jî gotin, dibêjin Carna xirab bûa, ava Walla xalê min carê digot. Xalê min ji min re got, xalê min got, got. Ez jî alî te dikim ha. Ha, xalê min dewra Ferensawî got ez malayê Cîlka bûm. Got malayê Cîlka bûm, xalê min malakê bi heyl bû. Got vêje keça muxtarî Cîlka got wilo bêperîjan bûm. Got min ez şatir bûm. Got gotin mala Hemed tu muxtar jî û tu mala jî. Got her du digotin em. Bila heme bila hemû bêviya te me bin. Got ez xalê min wilo were. Çima te ji dest negirt te ji xwe re nevir. Keçê kakê xalê min ev belkî sih sal emîrê Xwedê kiriya. Rehmeta Xwedê lê bê. Erê wela xalê min emîrê Xwedê kiriya. Erê bi Xwedê ketka ez ê bêje çî dîş te re. Dibêjin heft cara xirab bû heft cara ava bû. Bidî Hacî Îsmaîl rehma Xwedê lê bê kî gundiyê me ye. Ew niza alaya navî eşîra wan niza ew ji tirka ji wan daye. Go em hatîn, go me baz da cîlka xirabe bû, me ne tûkek li biniya gund hebû carê niha qirihaya ew tû. Go me go em ê li bikine tûka vê ne devê xwe de me ne te Hacî Îsmaîl dît û Zeynep. Îşe te Zeynep nebê Zeynep xatir xwestiya. Cîranê wa bû carê. Go me dilê bi tû avêtine devê xwe de û esker hate me. Go me baz da go be hê belkî hê qetê çikê min be ez kiriya vena. A a go cîka xerebe bû. Ew wî carê behs dikir. A a. Yadê wekî dî tu dayikê gund jev re çawa na civatê wa. Xwedê yadê ha va niha mala te her yê dest wal ke ku bêje bê me tebîetê wê çilo exlaqê wê çilo. Ser serê me. Erê bi Xwedê ke Tu tê hiskirin ji ber wilo em jî kêfxweş in. Tu bûyî mêvanê Ez ê bername tu zanî çanda ez ê ez dayikê. ê ez ê Ez ê sas na heyamê berê ji we re bêjim. Xwedê min nedîtine lê ez ê ji we re bêjim. A heyamê berê kurê min wexta ne çûne bûka. A wexta çûne bûka. Ma ne îro wê bêjim wala wê îro îro wê çûne berbûdî. Wê îro çûne berbûdiyê bûkê ne wek ma weke niha bûn diçûn dixemilandin û tanîn. A. Wê îro em ê bên em ê îro çûne ber bûdî. Pîreke weke min ê ware çê sê çar keçikê weke wa wê ware çin. Cimî'ê zarokê gundê bi kevira kevina pey wa da. Wê vêje kêlok şekirok xwe re bin here avêjine ber şekiro zaroka dê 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 heta xwe bigihê nexênî. Heta xwe bigihê nexênî ji ber zaroka. Ev ev edet. Edêm kêfxweş bûn. Ev qet tiştê te anî ser ziman. Ka vêje ez keça xwe re bêjim. A vêje wê wê êna vêje mala bavê bûkê wê pezda xwe bi xwe re bên. Wê savarê xwe bi xwe re bên, wê ardê xwe bên, wê rûnê xwe bên, wê çiqa tiştê xwe bên, wê şîva xwe li mala xwe çêkin. Wê li mala bavê bûkê şîva xwe çêkin. Em ê niha hatine mala me. Wê hemû tiştê xwarina xwe eleqê me ji wan nîne. Hatin ez dibê hatine keça me. Hemû tiştê wê eleqê me ji wan nîne wê şîva xwe çêkin. Peza xwe gurênin wê xwarina xwe çêkin em jî êvarî bare xwe. A wê êvarî vêca ew pîra weke min ê rabê vêca teştek henestin hê. Wê teştek henestin hê û wê wê cimîa zarokê gund keçikê gundê ên wê heyrekê gulokê çêkê kê destê wa zaroka dest xwe ewê ji xwe re bên wê dest û lingê bûka xwe serê wê hene kin. Wê bûka xwe hene kin û heta bibê sibe wê sibhê re bên. Bûka xwe ji henê çon û wê cîlkê wê lê kin û wê bûka xwe nûka wê siwar kin Wê wê bûka xwe bin gozewar bûn. Walla ez bi erebê anî me ez rastî ez bi qedir bûm. Bi erebê anî? Erê ez bi erebê ez ku bi qedir bûm ez bi erebê hatime. Carê jî têm digot zewarê siwar kirim. Wê min re. Erebe bû. Ya bi erebe bû taksî bû erebe. Qedîm kêfxweş bûn. Erê ez qurban. Her hebê bixwazê dawiyê dest. Deka vê dest keça xwe re bêjim. Wexta vê wê sibhê bûka xwe bin. Wê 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 deh werqa heka pênc werqa heka 15 werqa pirê hinkî wilo bûn. Wê kine binê qundira bûkê de. Kine binê qundira bûkê de. Wê balgehê bûkê vê ceya yeke weke me ehla bûkê wê li nava gund gerhê. Wê heyrekê serê malê hevqa pirtik dê hevdû wê balgehekî bûkê pirtikî çêkê. A a a pirtik bûn. A a dû bû belgê bûkê pirtik bê. A wê belgekî bûkê çêkê. Yê te erebe bû belgê te çi bû? Ekîdê belgê te vê Ekîdê yê min jî pirtika. Pirtikê qitka bûn. Ekîdê yê min jî pir a belgê bûka. Katka mane diçûn wê wê hîriyê min ser kêm şort wê wê bûkê re û Du pîrekê mezinê ên wê li heyv û doşekê bûkê çêkîn ya dê qurbanê me weke niha hema kilîç dikin û dibin. Ez keça xwe re bêjim a vê ce wê wê bûkê bin. Wê bûkê bin wê balgehê bûkê ha yekî weke kurkê min wê wê rajê balgehê bûkê wê revênê. Wê balgehê bûkê li ber xwe kê wê bê revênê wê bê wê gihêne zavê. Wê balgeh gihênê zavê a zavayê tiştek pere diyê de ka çi destê wî derket. Wê ênê. Wê qundira bûkê ji wê bine zavê re wê ka çi pere dikirine tê de ew jiyê ji xwe re bê. Û wê bûka xwe ênin rûnênin ez keça xwe re bêjim. Wê bûka xwe ênin wê vêca Ka ka çiqa pez digurandin. Dawetê ka heka çar heka pênc heka deh mal hebû mala têr be deh pez bigurandana. Pezê hingî boşayî bû. Wê sibhê rabin vê ceyê weke min û te rabin vê ce wa qa peza wê hemû ka ser û pê wa. Wê wa ser û pêya hemû ka çêkin û wê cimî'ê pîrekê gundê weke min pîr wê hemûkê vê ce pîrekê bi tevl û zarokê xwe ve vê ce du pîrek sê pîrek çar pîrek wê teştek hevîr stirhin wê ji wê nanê tenûrê çêkin û ew qa pîrekê gundê ên wa ser û pê xwin ev jî ev jî edetek bû. Edetek Ev edet bû. Ev piştî dawetê bû. Ev piştî dawetê roja ser sibiyê bû. A vê ce wê êna wexta ku vê ce sibî hatin hinkî xwedê ya bi dest malê her vîşin bûn hinkî. Ez negiha me şûtka zorrekê bikim. A destmalê hervîşim bûn. Vêje pîreka hat, wê heyrekê heka pênc wereqa, heka çar wereqa bane hingî wilo bûn pere nebûn kurê me weke niha bûn. Wê dinewa wê serê malê destmaleke ji wê hervîşimê dinê wê pîrekê wê çin. A ez ji keça xwe re bêjim vêje Heşta bûkê tima bû, diya bûkê heke xweha bûkê wê ê pey. Wê ê pey wê vêca ehlê bûkê, çi ehlê zavê. Heke xweha zavê, heke diya zavê ka çî wê, wê rabê çê hevqa hevîr sirhê, wê çêkevê ber tenûrê de, wê li îmanê têrekê nan çêkê. Wê nên çêkê, wê wê heke teneka kek helaw heke qotîk mana wê vêce wê wê bi bûkê rişênin. Serê malê nanek û qotîkek helaw bû. Ku bûk vegere hate ji mala bavê xwe jî vegere wê dîsa wil qasî jê re çêkin wê vêca dîsa li nava gund gerên. Ev edet bû. Arê bi Xwedê adê. Hesin helaw. A arê bi Xwedê adê. A. Bi xêrê adêm kêfxweş bûn. Bixwazê silavê xwe ji kîr dişêrê kerem kerd. Hûn hemû ser serê me hatîn Xwedê niyadê we bike Xwedê we tevde bitirîn ji qeda û bela ji qurbana çavê we me ser çavê me hatîn Xwedê we îşallah tevde biparêzê û me ta bi hebat vê herbê ji nav û me ta xwe rake ya Rebî ez qurbana serê we me ser serê me hatîn ma te çî dît te çi nedît min ez qurbanî. Kêfxweş bû Malî Axa. Yadê merheba. Ehla û sehla. Cejna te pîroz bê. Her sal bi xêr û xweşî bê. Xwedê Teala te bisirênê. Deriyê xêrê li me tev de vekê. Bi xêr û xweşî bê. Amîn Rabbî. Elhemdûlillah. Çaweyî çiloyî. Wey çavê qurban. Em karin navê te nas kin. Navê min bêje Ciya Kawa. Wey ser çavê min Diya Kawa. Çavê te sax bê Rabbî. Ser serê min. Ez herim hevala xwe jî nas kim. Bila. Wezî bê me. Merheba. Hela heval. Dikarî vê bigirê. Cejna te pîroz bê. Ya te jî pîroz, Îda we jî pîroz dikim. Hela Sax bê gelek spas. Selam xêra we inşallah. Wey sax bê. Tu jî navê xwe kar bê bidê naskirin? Navê min Evîn e. Li ser çavê. Gundê Cîlkan e û wehla û sala bi hatina we. Wey sax bê gelek spas. Ez car dî çima cem yadê û zê vegerim. Ji xwe me cejn jî derbas kir. Car dî li we pîroz bê. Û keda we ji bo cejnê jî dayî em li we pîroz dikin. Xêr û silamet ser serê me bi te ve bi hevalê te ve. Sax bê gelek spas. Xwedê keçika min. Weke gotî em ehlê gundan e. Tu ya dibînî dara em ji xwe re çênên, zeytûna em çênên, şînî em ji xwe re diçênên. Û weke gotî em vê ez û zilamê xwe tenê ne. Em di vî xanî de ne. Û kar e, tu bi xwe zanî karê gunda ye. Vir de here, de wir de here û tê me dibînî. Lê bi Xwedê ez ê me û dişikê gund ez nizanim. Ji ku ne di gund de ez rabûme, di gund de mezin nebûme. Ez tiştekî ji gund nizanim. Me dayikê xwe dîtin. A a. Ew jî tiştê ku ser zanîbûn ji temaşevanan re gotin. Bes me cejna Remezanê me derbas kir. Erê wella bi xêr û Û car xweşî. jî li her kesî pîroz bê gelê misilman. Me hemiya em diyarî dikin û em pîroz dikin. Zor zehmetiyê we di meha Remezanê de dîtî, di eydê de we dîtî. Xwedê elhemdulillah şikir ji Xwedê re bêjin zor weke wî zehmet wekî yê ku ne nexweş bê haj Remezanê nebû. Lê bi Xwedê ke gotî weke me taban bê haj jî hebû. Dîsa min wiha jê nebû. Bes min ho taban bû tu bi kê nekê min ho diwestaha min ew dibû. Şikir ji Xwedê re elhemdulillah. Saet di sê em dirabûn me paşîvê xwe çêdikirên xwedî me ew çi yanî hêvî ji xwe nedikir. Me paşîva xwe çêdikir em dimane şiya me li mêşka xwe dikir û heta dibû sibê em ji xwe dirazan. Elhemdûlîlah şikir ji Xwedê re. Elhemdû. Piştî eydê carna hûn narabin hûn xwe ji bîr nakin hûn nabê wela dîsa paşîva. Na na elhemdûlîlah çû. Yanî ew tirs ser we çû. Na na ew tirs çû elhemdûlîlah Xwedê Teala qedan. Usta carî bi xêr û silamet Remezana şerîf ser me dihat û dîsa ke gotî konê xwe da hevdû çû. Elhemdûlillah Xwedê Teala Rabbî dîsa qismetê me lê keke sax e kî sax e kî miriye. Elhemdûlillah şikir ji Xwedê re Xwedê Teala me tev de bisirînî. Elhemdûlillah. Yadê dibêjin ji xwe gotina te bi şekir dibêjin hin hene meha Remezanê sax rojî digirin û piştre şeşeka ji xwe re digirin. Rast e wela keça min. Şeşek yanî te şeşek girtin yan jî. Xwedê keça min şeşek hê ser çika xwe min digirtin bes ez niha nikarim bigirim. Ez tabanê im ez nika şeşeka bigirim. Şeşek zehmet in. Sih şeş roja em ho digirê ji min ho re zehmet e. Belê. Erê bi Xwedê. Te kes pirsina ji hevela xwe jî bike. Bila bila pirsa jî. Ez tême cem te. Beya dê jî behsa eydê kir zor zehmetiyê meha rojiyê û eyd jî û me pirsa şeşeka jî ji yadê kir. Yadê jî dibêjê min nikarîbû tenduristiya min jî têrê nekir. We çawa çi zor zehmetî we di meha rojiyê de yan jî piştî eydê yan jî xemla eydê yan jî şeşekê piştî eydê wexta rojî digirin. We xwe ji çi re hazir kir piştî eydê di milê ziyareta de, sibha eydê yanî we çi bi dest xist di vê eydê de? Weke te gotî heyveke teb'an xêr û bêr bû û elhemdulillah zehmetiya wê ebeden nebû. Bi îtîbar cew jî musaid bû wilo hînkayî bû. Bes ew e ka eno eno mal meselen bi şexsek bê zehmetiya wê çi ye eno ew e tu bi mesûliyet zêde dibê ke ji aliyê paşî vê divê tirabê û û û bi kara şîva xwe bikê û halo ev umûr bes ka eno girtina rojê elhemdulillah yanî Xweş derbas bû û rojî mêvanekî weke bijê zû çê. Mêvanekî. Sibha eydê we çi hazir tî ji eyda xwe re kir? Xwedê sibha eydê weke adetê me ke em kurd sibehê zû em ê rabin zarokê gund yê gerin tê fîkê xwe deyfênê em teb'en bi destpêkê em ziyareta şehîdê xwe kirin em çûne mezarê wa me eyda wa jî kir. Yanî gelek dayikê şehîda em eydê wa jî me kir û pişt re îde teb'an zarok mêvan jî ka ecwayê eydê û ehlê miho Kemal Am û Kalik ew hemû em ziyareta hev dikin û ecwayê eydê ew ke şekir kulîçe me haziriya wilo kir biskewît. Kulîçê xwe ser desta çêkir. A teb'an hemû ser desta û dendikê Malê jî ew jî ser desta. Yanî teb'an ez nabêjim no ez tenê bi alîkarî bi xeswa min re teb'an çiku zehmet e ew yê tiştê halo berê em em wê musaid bin jê re em nikarin em bêjin ez dihisim ino eydê me êza kulîçe nebin Temayê nîne. Erê bi eyd bi kulîçe mumeyez in û elhemdulillah eyda me ji va derbas dibe bi xêr û selamê. Bêtfeq ji Xwedê. Ew jî derbas bû. Berê me ji li eydeke dî ye, ew jî eyda mezin e. Erê wala. Tamam ez çime cem yadê. Ji xwe Evîn jî behsa gelek tişta kir. Ew jî eyda xwe pîroz kirin û hem zehmetiyê wê jî anîne ser ziman. Ji xwe digotin dema berê xwarin li nîvê odê dideynan her kesî dihat jê team dikir. Ew xwarin erdê dima. Tu gihayî va tişta yadê? Wala ez negihame va tişta. Bes ez giham hinga xwe gotî belê hê ê carê oda muxtêr bû alem hemû diçû sifrî danîn hemû hat got çi mala muxtêr yanî eyda wî pîroz kin. Camêr diçû li wê dê difitirîn dihatên ev tişt hebû. Hingam hatî bes weke tu dibêjî dû wextê lo berê de me ev tişt nedîtine li va dira. Ew tişt wextê me de li va de me nedîtine. Erê Xwedê. Ji xwe te behsa dara kir yadê. Te got min darê xwe me pirsa te zîvirand. Me pirsa xwe vêce bi te re zîvirand yanî me tu jî sekinî hiştî. Ji bo wî va darê li derdorê me bi rastî hew jî tişt dar e. Û darê fêkî jî hene, zeytûn jî hene û her tişt heye. Yanî ev hemî jî bi destê te hatine avdan yan jî hatine çandin. Çi behra te di nav va dara de heye kerem ke. Wala ji keça xwe re bêjî hingî zarokêm hemû li cem min bûn. Ev darê zeytûna 60 70 darê zeytûna bû. Hemû alîkariya min kirin çandên, me yê karçika çandên, me yê gûza çandên, yê encasa çandên, heta mij mija xoxa me hemû çandin. Ê vê jî zarokeke gotî çûr kes ew kes li va de nema em tenê man hemû hişk bûn ez tenê me. Ez ê sinobera av dim, ez ê va etûne av dim, zeytûnên. Ev da çikî hane. Yanî hemî jî tu av didî? Ha ez wa av didim. Ez av didim kes nîne dixênî de ez û zilamê xwe ne zilamê feqîr û şekir pê re ye û te'ban e û. Silametî be înşallah. Xwedê Teala me tev de bisirêne Xwedê ez kurkê min ew ke gotiye bi sê çar rojê hatî îcazê li cem min. Belê ser Kesî çava me hatî. nîne çavê te sax bî Rebbî. Sax bî. Yani dibêjin wexta dibêjin dar bi insana dihsihê yan gul jî bi insana dihsihê. Wexta insan jî li bin dara dirûnê. Yanî yek nefsiyen jî rehet dibe. Te rojiya xwe te behsa rojiyê kir yanî timî di xaniya de tu dimayî yan jî tu dihatî bin va dara te xwe mijûl dikir. Wallah ciya min ez xênî de bûm weke gotiye kesî ez ez tême cem dara xem û xiyalê min têne bîra min. Zarokêm têne ber çavê min bê zarokêm ev der çêkirine û ev der Yanî bîranîn têne bîra. Têne bîra min weke gotî xem û xiyal têne bîra min. Belê. Ez wilqa xwe nadime nav dara carek heke ez av dim nexwe ez xwe nadime nav dara. Belê. Yanî wexta tu li cem dara dirûnê zarokê te têne Erê Quran ha çava dikim keza bibêjin ev derde wisa waya ev cihê waya xortê weke gotî alîkariya wa dikin weke bêjin îro em ê yanî buxçê filan kesê em ê merdin. Dihatin yê me merdan roja dî diçûn yê cîrana merdan wilo alîkariya hevdû dikirin ê kes nema kete sukura me de. Ê te jî te ew şîn hiştin û te jî bê av nehiştin. Tu dibêje ez hemiya jî av didim. Hemû hişk bûna wela hemû hişk bûna kehreba ke gotî çû ev taqa heye. Cara em hineka av didim cara hineka av nadin. Erê bi xwedê ciya xwe re bêjim ew em ê çikin. Karê gunda ev e şixulê gunda ev e kêferata gunda ye ev. Xwedê Teala me tev de bisirênî. Ne. Belkî te jî neçandina. Nehê. Bes car dî destê te sax bê. Te Xwedê Teala Rabbî te bistirênê. Xwedî kirine û heta Erê niha wallah. jî tu wa av jî didê. Erê Tu wallah ma zarokê av xwe jî didê. Xêra wa dere. Erê bi Xwedê. Yanî Xêr û selame zarokê me halo tên, yê keçikê min tên, yê hevalê wa têne vê derkê halo dirûnên ji xwe re weke gotî keyfê dikin, ji xwe re şawiya çê dikin, tişta çê keyfa me ji rehma Xwedê re tê. Şikir ji Xwedê re. Ser çava. Ya dê ji xwe em kêfxweş bûn te her tişt anî ser ziman. Tu bixwazî silavê xwe ji kîr dişiyênê, gotina xwe yî dawî tu ji kê re pêşkêş dikî kerem bike. Çi sanê kurd bê li xerîbiyê li dera hemû weke gotî xwe û bira ne û ji dakê şehîda re jî ez bejna xwe ji war tewênêm, ez rûyê wan maç dikêm, ez kêfxweşiyê dime wa, Xwedê Teala sebrê ji war çêkê. Û Xwedê Teala ummeta Muhammed tev de bistirînê û zarokê me yê yê ji derve û yê li Hollanda ne û yê li Îmarat birakê min hemû li silafê xwe ji war dirêkê bi rûyê hemû wan maç Ser dikê sera ser û çava Xwedê Teala me tev de bistirînê û zê we jî maç dikê bûn ser serê me Ser hatin. çavê min ya Û dê. zanê ez ê mewaleke xerîbiyê jî bêjim. Kerem ke vê bigire jî Ez ê wela em ser jî zarokê kêfxweş xwe bêjim. dikaribê wê jî bigire Erê em wela. jî kêfxweş dibin. Erê lolo qulingo lolo qulingo lolo qulingo qulingê vê beriyê. Hêlîna xwe çêka ser binê vê tehliyê. Ez ê pirsekî ji te kîm ji va xortê li xerîbiyê. Herê qulingo qulingê vê deştê. Ez ê qulingo qulingê vê deştê. Ez ê berê xwe bidima xerîbiyê. Dengê te û awazê te li min xweş tê qulingo. Herê dayê, herê dayê, herê dayê. Xezê hîro çi bêjê û çavê xwe digerînîm nagerînê pêjna xortê Kurda li welatê xerîbiyê nayê Hey dinyayê, hey dinyayê nemayê. Elhemdulillah şikir ji Xwedê re ez bêjim ez ê girîm. Ne em jî nexwazin rondikê dayikê me jî bibarin û ez jî bi dengê te yî xweş kêfxweş bûm û ez jî dibêjim çavê kesî riya xerîbiyê nemînê vekirî û her û her xwediyê xwe tê di nav xwe de bibînê û Xwedê Teala te ser serê zarokê te qut neke yadê. Gelek spas yadê. Çavê min diqurmê li wê riyê ez bê wela tu kengî vegerê ji xerîbiyê. Îşallah çavê te nequrimê û tu ji dîtina we têr nebê, nêzîk ne dûr. Ya Rebî welat xweş bê. Zarokê me hemû weke gotî bikine hevdû, hemû xwe û birana, keyfa me ji rehma Xwedê re werê. Weke gotî em jî bibine Kurdistan, em jî bibine yek, heqê me çêbê, em jî bibine dewlet, em vê ji Xwedayê xwe dixwazin. Înşallah. Dayikê weke te jî her û her înşallah çavê wan nake timî ziwa bimînin, li benda zarokê wan jî şil nebin û em jî kêfxweş bûn dengê te, em dibêjin malî ava. Gelek spas. Gelek spas yadê. Gelek spas yadê. Gotina te yî dawî Evîn, em gotina te yî dawî jî bigirin ji xwe we her tişt anî ser ziman. Em helwesta te yî dawî ji bo yî dayika, ji bo yî dayikê şehîda, ji bo yî her kesê ku li me temaşe dikin, ji bo yî keç û xortê li xerîbiyê yê ku dayikê wan nake bi hisret mewala ser wa dibêjin. Gotina te yî dawî jî em bigirin, kerem bikin. Em eyda şehîdê xwe ewel jî pîroz dikin. Em eyda şêrê xwe yê li gêrîleyê li çiyê em wa jî şehîd em pîroz dikin. Eyda we pîroz be û ew jî gelek ked û xebat ji bo welatê xwe dikin û dûrî dayikê xwe ne û em eyda dayikê wa jî dest pê ke. Kezebê gelek a meselen dixwazin zarokê xwe bîn wilo em eyda we pîroz dikin û Înşallah serkeftin be ji me hemû kara. Em bibînin û her dayikekî zaroka xwe weke himêzke ber singa xwe û em naxwazin dilê ey kesî were şikandin. Eyda gelek a pîroz û ciya min û bavê min û ne li vir in jî ez eyda wa jî dikim. Xwe jî hemû li xerîbî. Çi însanekî li xerîbî ye înşallah em Dîsa bibine cim hev û yek û eyda teva pîroz be. Gelek spas, em jî kêfxweş bûn bi helwestê we û em dibêjin her kesê li xerîbiyê jî cardî lê vegeriyayî nake li cem dayika wî ya û ê ku li me temaşe jî dikin kesî xerîb na me de nîne her kesî ku dûrî dayikê xwe û bavê xwe jî wê li ekranê me li televîzyonê me me jî temaşe dikin silavê me jî ji hemiya re heye em jî kêfxweş bûn bi dayikeke şêrîn û bi evîn re. Em jî dibêjin malî ava hûn her hebin, cejna we jî cardî em pîroz. Belê temaşevanê hêja û delal, bi rastî jî em îro mêvanê gundê Cîlika bûn. Me dayikê xwe jî dîtin, dayikê me jî gelek tiştê giranbuha anîne ser ziman. Hem dîroka gund, hem êş û azarê xwe, hem jî behsa dema irf û adetê berê û roja me ya îro jî anîne ser ziman. Bi rastî jî dîroka vî gundî dîrokeke bi êş e jî, dîrokeke zengîn e jî û hem jî ji bo me muqedes e jî. Dîroka vî gundî dibêjin heft cara xira bûye û heft cara ava bûye. Ser vî esasî navê nakê jî bûye Cîlika. Dayikê me ev tiştê ku ji me re ragihandin û anîne ser ziman û ûn jî şahidê vê bûyerê bûn. Em niha jî gihane dawiya xeleka xwe heta heftiyeke dî li benda me bin, niha jî bi xatirê xwe.